Rabbil Alemîn Ezze ve Celle riya mey înê mibarek bike. Xweda Ezze ve Celle muhebbeta di nav dilê me de zêde bike. Rabbil Alemîn Subhanehu Teala me ji xewa xefletê hişyar bike. Rokê yekî îxtiyar e, di wê hêlê rê derbase wê hêlê rê diwê, di navê rê de texsiyek tê lê dixê. Kalê radikine xestexanê, dixtor û hemşîre mudahalê dikin, birînê wî pansuman dikin. Apo dibêjin em filîmê te jî bikişînin, hele em binêrin ka di wicûdî te de tu der merê te yê şikestî hene tune ne, rontgeneke te bişkînin, bikişînin, Hinekî di sebir ke. Kalo dibêje ewladê min ecela me hey, misaadê bidne min, ez herim, îşê min ê eceleyê. Xêr e te apo? Welle pîra min e di huzur ewiyê de ye. Ez dikê herim em tev dikê taştê bixwine. Apo dibêjin em telefonê huzur ewiyê kin, hal û meselê bi pîrê te fehmkirin bidin, go paşê me rontgena te kişand, go me nihêrî tu derdî te tune, em ê te bişînne. Apo dibêje ku pîrê min e nixaş e, nixaşiyê xwe jî Alzheimer e. Win çiqasî pê fehmkirin bidin jî fehm nake, çunku pîrê min şexsî min nas nake. Ê dibêjin Apo madem pîr te nas nake, yanî tu nerî taştê bi pîrê re nexwî dikê çi bi wê? Kurê min viqasa sal e ez teve wê taştê dixwim e, ez hîro ku bêyî wê taştê nexwim dilî min rehet nake. Ê Apo dersekê didê wanayê, dersê wefayê didê wan e, dersê eşqê didê wan e, dersê muhebbetê didê wan e. Apo diwêjê ku rast e, pîr min nas nake, hema ez pîrê xwe rind nas dikim. Çel salî me tev serî xwe dayê ser belgiyekî ye. Em tev bi hev re meşiyane, hîro riya wefayê ye. Pîr min nas nekê jî ez pîrê xwe rind nas dikim. Dersê wefayê didê me. Hefta çûnî li vê derê me behsa cenneta misilmanê li ser rûyê dinyê kiribû. Me gotibû ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje va hersê tiştana li ba kê hewin se ew cenneta wî ye li ser rûyê erdê ye. Ew hersê tiştana çi ne ya Resulallah? Pêxember aleyhi salatu ve selam dibêje Mêrê salih û jinê salîhe, hevalê sadiq û sadîqe, ewladê salih û salîhe. Gava hersê tiştana li ba kê hewin se, ew tiştana cenneta wî ye li ser rûyê dinyê ye. Di vê xutbê de em dikê hinekî li ser hevalê sadiq bisekinin, li ser hevalê salih bisekinin, hevalê salih. Hezretî Elî, razîbûna Xwedê li ser bê, rojekê di nav cemaetê gênca de rûniştiye xarê ye. Ji gênca pirs dike, dibêje Men eşte'un nas, gelê gênca, di nav sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam de ê tewrî cesaretê xwe yî zêde, şeceatê xwe yê zêde kî ye? Ew gêncana tiliyê xwe dirêje Hezretî Elî dikin, Ente ya emîrel mu'minîn, Di nava sehabiyê Resûlê Ekrem de ê tewrî cesaretê xwe yî zêde tu yî ya xelîfê misilmana. Hezretî Elî dibêje nexê, na na, ne ez im. Di nava sehabiya de mêrekî nolê Ebûabekîr hebû. Xaskiya we Ebûbekîr nas bikira, wê çaxê we yê bigota ku ê tewrî bi cesaret Ebûbekîr bû Ebûbekîr. Û dest bi gotinê dike. Ez î deh danze salî me, ez im û Xetîceyê me û me xwe kiriye pişt dîwarekî ye. Pêxember aleyhî selatu weselam di hinda Ke'bê nimê dikiye. Muşrik dirêje pêxemberê me dikin, li pêxember aleyhî selam dixin. Ez û Xetîce em nikanin tiştekî bikin. Em pê va dinêrine ez im Hezretî Xetîceyê ar bi hindirî me dikevê em dixwazin mudahale bikin. Ama li derê dorê Pêxember aleyhî selam deh danzdeh muşrîk kom bûne û li wê derê Pêxember aleyhî selam dixine. Resûlê Ekrem di xeribilê dikevê xarê, me nihêrî ji wê de mêr kurekî mêratê ye. Nêzîk bû, me dî ku va Ebabekîr e. Ebûbekîr hat, dirêje wan kir, got va şexsa dibêje, Rebbî min yekî tenê ye, ma semede wê wan heqaretê li vî şexsî mibarek dikine. Dest ji pêxemberê me berdan, li dora Ebabekîr kom bûn, li Ebûbekîr xistin, xistin, xistin. Ebûbekîr navê çavê xwe di xûnê de sor bû, xeribilî kete xarê, paşê hinek mal û merî Ebûbekîr hatin, kirine navê betaniyekê, birine mala bavê Ebûbekîr, Ebû Kuhafe. Ebûbekîr. Di riya di şeva di nav ciya de û. Diya xwe Selma li belgi sêribû. Got Ebû Bekîr xwe hisiya. Selmayê got kurê min Ebû Bekîr ez te re hema tasek av hûnim. Destê diya xwe girt. Got diya min hele ji avê bigere ji min re qale Muhammed Mustafa bike. Duruma dostê min Muhammed çitoyê? Duruma pêxemberê min Muhammed Mustafa çitoyê? Tu ji min re xeberê ji pêxember aleyhî selam bide. Ebû Kuhafe bavê xwe li wê derê kurî xwe ve dinêre. Di qeherê, di wê heyî te erdê keto, tu mirî, tu ketî nav ciya, hîn derdê te Muhammed e. Hey yazix bê ji te re Eba Bekîr, li vê derê em gî ketine derdî te, tu jî ketiye derdê Muhammed e. Va çito eşqe Eba Bekîr dibêje, hinekî li wê derê yek nifira li kurê xwe Eba Bekîr dike. Ebû Bekîr son dixwe, Wellehî ez heya bi va her du çavana dostê sadiq Pêxember aleyhî selam newûnim, ez ne dixwim, ez ne jî vedixwim. Dinêrin çare tune, bane disê mêra dikin, dikevine bin çengê Eba Bekîr, tînine ba Resûlê Ekrem, Pêxember aleyhî selam xwe tevê dike, li ser hev de du dilop hêsir dibarînin. Eba Bekîr dibêje Ya Resûlallah, Ez pir ji te hez dikim. Ey Eba Bekîr ez jî ji te hez dikim dibêje û destê xwe vedike li ber Xweda ji bo Eba Bekîr dike dua bike pêxemberê Xweda. Ebû Bekîr pirs dike Ya Resûlallah te ev destana semede min ra kirine jor e? Belê ey Eba Bekir ez dike ji te ra dua bikim. Ya Resûlallah elhamdulillah Xweda Ezze ve Celle nîmetê tewrî mezin şerbeta îmanê Hîdayetê kire nasîbê min. Heger ku tu dikê dua bikî ez e ji boy min. Ji şexsî min re dua meke ya Resûlallah. Diya min Selma li wê hêlê qêpî ye, belkî niha guhê li dengê me diwê ye. Diya min muşrîkek e. Ez pir dixwazim bav û diyê min bûne misilman. Ê ne guhê nadine min e. Ya Resûlallah diya min e li vê derê ye. Ji kerema xwe re Semede hîdayetê dayikê min dua bike dibêje. Pêxember aleyhî selam dua dike. Destê xwe yî mibarek hîn natine jêre. Deri vediwê, Selma Ummul Xeyrê dikeve hindir malê. La îlahe îllallah Muhammedu Resulullah dibêje. Li wê derê îmanê bi Pêxember sallallahu aleyhî wesellem dike. Em vê meselê li ser dostixiyê dibêjine, li ser hevaliyê dibêjine. Dostê me re yê sadiq, Dostê merayê salih cenneta merayê li ser rûyê dinyê ye. Gon bi dostekî xwe re derketine rîyê rîyekê, qîmetê wî dostî xwe zaniwin. Deh sal in tu bi vî însanî re dostixiyê dikîye. Deh sal in hûn bi hev re dimeşine. Te di nîvî emrî xwe de te yekî didî, dostî xwe yî din meterikîne. Te nîvî rê de yekî didî, dest ji dostî xwe yî di ber mede. Ewî ku te di nîvî rê de dî, ê rîyê te jî şaş bikê, rîyê xwe jî şaş bikê. Ku tu bi misilmanekî re derketî rîyekê, qîmetê wî misilmanî û qîmetê wê rîyê zaniwe. Qîmetê dostî xwe yî salih zaniwe û vê rind zaniwe, bira dostixiyê te ne li ser temelî menfaatê wê. Ku dostixiyê te, dostixiyê te li ser temelî merhemetê bêse. Ew dostixiya li meydana mehşerê, li huzûra Rebbê alemê, li erdê Eresatê, ew erdê ku tu sî lê tuneyî, ro nêzîke mecî însana bûyî, însan li siyekê digerin, heft cemaatê misilmana dikê têkevine bin siya Rebbê alemê ye. Ji wa cemaatana jî yek ew dostê ku semede Xwedê li ser merhemetê, Ji hevde hez dikinî ye. Yanî li ser merhemetê ku te ji misilmanekî hez kir, semede rizayî Xwedê, semede xatirî Rebbê alemê ku te ji misilmanekî re got merheba, got selamun aleykum, ew selama li meydana mehserê dikê te û dostê te têkê bin siya Rebbê alemê ye. Ew dostixiyê ku li ser menfaatê bezemîşe çi diwê win zanin? Dostixî menfaatê her ku menfaatê xwe ji we ku kêm diwêse, qalîtê wî dostî jî dikevê. Menfaateke xweş te tê, misliqekî te ser da vekiriye, av ser da darê ye. Her ku tu misliq digirî digirî, tu dinêrî ew dostî te yî şêrînî, delalî, xweşikî, tu ji tehmê wî têr nawî, ro ro qalîtesiziyê xwe zêde diwê, ro ro tu lê dinêrî ji te re xayîn diwê. Dostî li ser menfaatê. Eynî a benzemî şe vê fotografê de, vê resmê. Vê resmê va binêrin, binê resma Ke'bê ye ne werge. Got çiqasî çûçik bê se, qalîtê xwe wiqasî din dikê zêde wê, hinekî din dikê net wê. Her ku resim mezin diwê, resim mezin diwê. Pîkselligê xwe xeraw diwê, çözünürlügê xwe kêm diwê, resim hinekî din xeraw diwê. Resim nê fehmkirin. Her ku çûk diwê, qalîtê xwe zêde diwê. Menfaat her ku di arê we û dostî we de zêde biwê se, qalîtê we jî dikê kêm biwê ye. Bira dostixiyê me li ser merhemetê wê, bira ne li ser menfaatê bê înşeellah. Em dikê vê rind zaniwin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re hedîsek xwend, got li meydana mehşerê siya Rebbê alemê hey, ew misilmanê semede Xwedê ji hev hez dikinî, dikê têkevine binî wê siyê. Û ayetê di destpêkirinê vê sohbetê de min ji we re xwendî, Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê îman bi Rebbê alemê kirinî, We kûnû me'es sadiqîn, Bi sadiqa re hevaliyê bikin, bi dostê sadiq re derikevine riyekê. Îro namûseke te hey, şerefeke te hey, heysiyeteke te hey, li ba misilmana şûneke te, maqam û mewkiyeke te hey. Bi her kesî re tu nikanî dostlixiyê bikî, bi her kesî re tu nikanî derkevî riyekê. Ama dewr dewreke werge ku menfaat biye temelê însana li ber dilî însana misilmana tiştekî ji menfaatê mesir nemayê diye. Hîro tu dinêrî haşey cemaatê namûsli û namûsiz tev bi hev re dimeşine. Ê şeref û ê bêşeref tev bi hev re dimeşine. Çunku menfaatê wana herdiya ji derekê tê ye. Heya dera ku menfaata xwe teve hev heyî ê bi hev re bimeşin. Kîjan royê menfaat biqedê, hevaliyê wan jî ye biqedê. Xwedê çi dibêjê? Ve kûnû me'es sadiqîn, Bi sadiqa re hevaliyê bikin. Ew ê ku menfaat ji xwe re nekirinî derd, ew ê di riyê Xwedê de dimeşinî, ew ê ji Xwedê û pêxemberê Xwedê hez dikinî, bi wan re derkevine riyê. Bi wan re hevaliyê bikin. Ku win bi wan re hevaliyê nekin se, win e eynî nolê darê çamê win. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem misilmana benzetmişe darê selwiyê dike, kafira benzetmişe darê çamê dike. Ku ba tê se, ku balê darê çamê dixê, di ortê re darê çamê dişkê. Ama ku ba tê darê sewliyê, rast darê, çep darê, şinda darê, pêşa darê, ama ew dara li ser niga disekinê. Tu dikî eynî nolê darê sewliyê wî ye ku tu nola dara sewliyê bûyî tu nakevî. Dostî te jî dikê nolê darê sewliyê wê ku nolê darê çamê bû ê bişkê ê bi xwe re te jî bişkînê ye, bi xwe re te jî rezîl bikê ye, te jî di nîvî rê de biterikînê, di nav alemê de ê te rezîl bikê ye. Û di nav toplumê de şoreke meşhûr heye, diwê dostê barketiya tune ye ku kî bikevê se dostê wî tune. Got dostê te dostê sadiq bê sehê ya, wellehî got tu ketî tengaviyê, got tu ketî zorlixê, got tu di celbê de mayî, ew dostayê destê xwe berî giya dirêje tekê, ama got dostê te yê sadiq tu newinse, wellehî got çito barî te bikevê, ew dostixî û hevaliyê te jî yê bikevê bin niga, Tev ê xelas bûye. Semede wê em dikê hinekî dîqet bikin. Bi her kesî re em dikê nemeşine, dikê çîzgiyeke me hewê, dikê riyeke me hewê, bi her kesî re em dikê li ser sivrekê rû nenin, selamê Xwedê em dikê li her kesî nedin. Ew ê selamê Xwedê heq dikinî, selamê em dikê li wan kesa bidin. Çunku tu selamê li wan bidî, Tu merhebê bisekinî, tu destê xwe dirêjê bikî, eway pî te di kokê de qutkê ye. Semedê wê jî hinekî din em dikê hişyar bûne ku kî di nav misilmana de hinekî din nêzîke Xwedê ye se, çizgiyê helal û heramî dîqet dikê ye se, em ê bi wan re bimeşin, ku em bi wan re bimeşin, em ji riyê Xwedê dernakevin, riyê Xwedê şaş nawin. Binêrin ayetê got ku, We kûnû me'es sadiqîn, Bi sadiqa re hevaliyê bikin, bi rinda re bimeşin. Xwedê nego me'ez Xwedê nego sadiq bûn. Yanî nego bes dirust bûn. Ku Xwedê bigota dirust bûn, rokê tiye dirust bûyî, di riya, şeş riya, du sala dirust bûyî, paşê tu nikanî tenê dirust bisekinî. Ama ew ê li teniştê te dirust bin, Ew ê li teniştê te sadiq bin se heya nefesa dawiyê înşellah tu jî sadiq bî. Yanî. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle kanû bota kûnû sadiqîn, sadiq bin, ama negot sadiq bin, we kûnû me'es sadiqîn, bi sadiqa re win, bi sadiqa re hevaliyê bikin. Ya Rabbî tu dostê sadiqe li derê dorê me zêde bikî, tu me ji giya sadiqa bikî, tu me ji emîna bikî, tu me ji wan kesa bikî, ew kesê li ser merhemetê, merhebê li misilmana didin, tu me ji wan kesa bikî. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.